Şeva yazdehem. Çîroka qijîka zana û marê reş. Şeva yazdehem hat û ba li nava pelên daran dilerizî. Xatûnê fikarên xwe di dilê xwe de vedişartin. Lê hesreta wê ya ji bo dildarê xwe her dem zêde dibû. Wê cilên xwe yên sor li xwe kirin û ber bi tûtiyê ve meşiya û got: Tûtiya min a herî dilsoz, ev şeva yazdehem e ku ez guh didim te. Ez dixwazim hinekî hîs bikim ku ez azad im. Rê bide min ku ez bi dizî biçim. Tûtiyê bi dengekî aram û melodîk bersiv da: Xatûna min a şêrîn, her gava ku mirov ji bo ku dijminekî an astengekê derbas bike, dixwaze bi serê xwe û bêyî plan şer bike. Ew her dem winda dike. Gelo te çîroka qijika zana û marê reş bihîstiye ku çawa qijikeke biçûk bi aqilê xwe yê zana marekî, reş û mezinê pîspêyî ku bi destên xwe nêzik bibe tune kir. Guh bide vê çîrokê. Xatûna ku çîrokên felsefî pir hez dikir. Rûnişt û bi guhdariyeke mezin guhên xwe vekirin. Tûtiyê dest bi vebêjiyê kir. Li ser dareke mezin a li nava daristanê. Qijikeke pir delal û hişment xwedî hêlineke tije hêk bû. Lê belê, di binê heman darê de, di qula kûr de marekî reş û mezinê jehrin dijiyan. Her carê ku qijikê hêkên xwe dikirin û çûçikên wê derdiketin, marê reş bi dizî diçû ser darê û hemû çûçikên wê dixwarin. Qijik ji ber vê zilmê pir xemgîn bû û dilê wê dişewitî. Wê dît ku laşê wê piçûk e û ew nikare bi tena serê xwe bi hêza fîzîkî li dijî marê reş şer bike. Ew çû cem çeqelê zana ku li nêzik dijiyan û jê re wiha got: Dostê min ê hêja, marê reş hemû zarokên min dixwe û jiyana min her dem tijîşîn dike. Ez çawa dikarim ji vî dijminê pîs rizgar bibim. Çeqelê zana hinekî fikirî û got: Ey qijik, tu nikarî bi hêzê bi ser bikevî, lê tu dikarî bi aqilê xwe wî tune bikî. Her roj keça padişahê bajêr bi leşkerên xwe re tê ser, kaniya nêzik da kûr û bide binê avê û bên bide. Ew gava dakeve avê. Bazina xwe ya zêrîn û giranboha li ser keviran dihêle. Tu bi dizî bifire. Wê bazinê û li ber çavên leşkeran bifire û biavêjî ji nava qula marê reşê di binê darê de. Qijikê ev şîret pir eciband. Roja din, gava şahzadeya ciwan hat kaniyê û bazina xwe danî ser keviran. Qijikê bi lez û bez bazinê girt û li ber çavên leşkeran firî. Leşkeran li pey qijikê qêriyan û li pey wê bazdan heta ku gihîştin binê dara qijikê. Qijikê vazinê bi hêsanî avet nava qula marê reş. Leşker gihîştin binê darê û gava dîtin ku bazin ketiye nava qula tarî. Wan amûrên xwe derxistin û dest bi kolandina erdê kirin. Di wê bîskê de, marê reşê mezin ji qulê derket da ku êrişî leşkeran bike. Leşkeran gava mar dîtin. Bi şûr û gurzan li marê reşxistin û ew di cih de kuştin.
paşê bazina şahzadeyê derxistin û birin. Bi vî awayî qijikê bêyî ku canê xwe bixe metirsiyê û bêyî ku bi destên xwe şer bike. Bi aqilê çeqelê zana ji dijminê xwe yê herî mezin rizgar bû û jiyana wê dîsa bû tije bextewarî. Tutiyê wekî her carê nêrî ku tav li asmanê geş xuya dike û tarîtiya şevê winda bûye û got: Xatûna min, aqil her dem ji hêza fîzîkî mezintir e. Heke tu îşev bi lezgînî û bêyî aqil gavan bavêjî, tu ê canê xwe bixe metirsiyê. Îşev li mala xwe aram bibe. Da ku tu sibe bi aqilê xwe her astengiyê derbas bikî. Xatûna ku dîsa di nava hikmeta çîrokan de winda bibû. Fêm kir ku divê her dem bi aqil û bînfirehî tev bigere. Ew vegeriya odeya xwe û bi dilşadî ket xewê. Û tutiyê carekê din rûmeta hevjînê wê parast.